Li bajarê Wanê hejmara geştiyariyê çar hêvên dawiyê de kêm bûye. Welatî û xwediyê hotel û kampanyayên geşt û guzariyê didin zanîn ku sedema kêmbûnê yek ji şerê Îran û Amerîkayê ye. Lewra dibêjin geştiyariya Wanê bêtir bi ser deriyê Sînorê Kapköyê. Ev derê xelekûyekî navenda bazirganî û geştiyariya ya herêmê kar dike. Ji bo wî jî şer bandor li ser geştiyariya Îraniyan ji bo Tirkiyeyê kiriye. Hotel Vega Valan e. Vê demê ew şerê Îranê û Amerîkayê mêvan zaf kêm tên. Heva şeş heft meh em bêjin turîst nayên. Ji ber wê ekonomiyê wê pir sıxıntılî çêdibe. Heger ku ev şera neqede daha da pirsgirêkê zêde bin. Ku heger em bêjin şer biqede mêvanê me zêde bin vêga vê ekonomiyê jî zaf baştir çêdibe. Belê otelê me vê gavê em bêjin sedî bîst jî dibe. Hakikaten pirsgirêkeke zam mezin e. Geştiyar van sala qeyn nayê zaten. Li ser esnafê Wanê jî tesîra wa zaf e. Em dikarin ku Serokvezîrê me yê belediyê ê walî û em esnaf olarak jî Wanê ku li ber gola Wanê jî mesela memleketekin xweş e em dikarin bi tûnê Tirkiye binase, bi tûnê dinyayê binase ki ku em jî hem ekonomik olarak wek dîce em serkevin. Geştiyar niha zaf nayên ji ber vî şerîet bêjim misaye. Esnafên bajarê Wanê amacê pê dikin ku bajêr vêga bê denge nehatina geştiyaran li ser aboriya bajêr jî bi neyînî bandor dike. Lê bihêvîne şer li rojhilata navîn bi temamî bi dawî bibe û geşt û guzarî berdewam be. Xwediyê kafeyan jî ji aliyekê ve jî dibêjin bajarê wan ji bo geştiyarên navxwî jî baş nehatiye nasandin. Çavê me rêya turîstan e me ev cehe taze vekir. Me jî got yanî em ê cihekî taze vekin xizmetê bo hem welat memleketê xwe bo milletê xwe û bo turîsta em servê çandê me got em ê vekin îşekî baş bikin. Belekê masî memleketê me memleketekî gelek xweş e gelek baş e. Coğrafya wê gelek xweş e. Bo geryanê gelek xweş e. Ama kemasiyet me mesela bejneya üst düzey bürokrasi peşveçoyet me yani yed mazın yed seri memlekete me reklama ve naken. Mesela bu geryanê na bejne işte cihekî hinde xweş e, hinde ciwan e, coğrafyekê hinde xweş e, hûn ne bi roja meha bigerin xilas nabin. Hindî cihekî memleketekî xweş e. Kemasî tabii ki hene berwê çandê turîstên hekî vê gavê ez tanıtıma vê memleketê yani ev me dikan vekiriye ez tanıtıma dikana xwe nekem çünkü ez nayet nabînetin. Gerek ez tanıtım mê bikim ku xelk bêt lê bigeret bibînet turîst jî we ye. Hêcayî gotinê ku li gorî amareyên li ser tesîsên manê yên ku ji hêla wezaretê ve hatine lîsans kirin û ji hêla Wezareta Çand û Turizmê ve hatine weşandin, rêjeya tîjîbûnê ya li Wanê di heyva Nîsana 2026 de di binê ji sedî çilî de maye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Wan.